Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat we selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Tewba ayet 28. Ka bê Rabbê alemê çi emr û ferman li me dike, em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê goyî Rehman û Rehîm e. Ya eyyuhellezîne amenû. Ey wanê ku îman anîne, yanî gelî bawermenda, guhê xwe bidinê de baldar bin. Înnemel muşrîkûne necesûn. Muheqeq ancak muşrik a necis in. A genî ne, çepel in, qirêjî ne, pîs in. Muşrik. Ê ku şirîka ji Allah Teala re çêdikin. Yanî xwe dikine şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de, di rêveberiyê de, di qanûnçêkirinê de. Xwe dikine şirîkê Allah Teala. Yan hineke din dikine şirîkê Allah Teala. Ha evan muşrika a necis in. Pîs in, genî ne. Lewra nava wan qirêj û çepelî ye. Ew bîr û baweriya wa ye şirkê, ew necasetek e. Ew qirêjek e, ew çepeliyek e, ew pîsîtiyek e. Weke niha tê ev telefon, bîlgîseyar. Cana vîrûs dikeve nava wa de, vîrûs. Nexweşî dikeviyê de. Derveyî vê bilgisayarê ev telefona me nû a, xweşik e, paqij e, temîz e, cama wê xîşk lê neketina. Lê belê nava wê telefonê pîs e. Vîrûs dikeviyê de, lê de ew telefon naşixulê, barê wê giran dibe. Dosya mosya program venabe. Mesela nava telefonê pîs e newno. Nava telefonê mîqrop e. Lê dervayê wê tiştek nîne. Haydê ev muşrik jî nava wan a pîs e. Muşrik necis in. Me nizanîbû. Muşrik a necis in ne necis in me nizanîbû. Allah Teala ji me re got, Got ey ehlê îmanê, muheqeq muşrik a necis in. Pîs in, genî ne, çepelî ne. Yanî vanê ku şirîka ji Allah Teala re çêdikin heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji xeyrê Allah Teala dikine destê hinek kesa de. Mesela weke van layîqliqa, ilmanî, demokrat, komunîst, sosyalîst avana xwe dikine şirîkê Allah Teala. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji xeyrê Allah dikine destê hinek kesa de. Ev e necis in, pîs in. Fela yeqrebul mescidel haram. Naxwe bila nêzîkî Mescidul Haramê nebin. Bila nekevine vê camiyê de. Mescidul Haram yanî Kabe. Ba'de amihim haza piştî vê salê û şûn de bila em muşrik nekevine Mescidul Haramê de. Sala nehê hicretê ev ayet wextê ku nazil bû piştî vê ayetê re êdî li muşrika qedexe kirin. Vêga beriya hingî jî Muşrik dihatin dora Kabê, wan jî heca xwe dikir, tawafa xwe dikir li gorî dînê muşrikîtiyê. Êdî Allah Teala yasax kir. Piştî ku Mekka fetih bû ji destê muşrika derket, Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji destê kafira derxist. Êdî Allah Teala got piştî vê salê û şûnda muşrik a necis in, genîn û çepel in, piştî vê salê û şûnda bila nêzîkî Mescîdil Heramê nebin. We în we în êdî ev muşrik wextê ku dihatine hecê li gorî xwe Wan jî heca xwe dikir û êdî pê re tîcaretek jî tîcareta xwe jî dikirin. Însanên ku dihate wê dê hecê pê re tîcaret jî dikirin. Ê wan Mislimana ji wê tîcaretê dunyewî menfîetek didîtin. Ê wadê ku êdî muşrik newne hecê, nêzîkî Mescîdul Heramê nebin ew tîcaret jî ser Mislimana qut dibe. Êdî weke Misliman wê bê wela tîcareta me, ekonomiya me, aboriya me wê kêmayî keviyê de. Êdî Allah Teala got, Ve în xîftum eyleten Heger hûn ji feqîriyê ditirsin, hûn bê wela êdî tîcaret wê qut bibe. Tîcareta va muşrika va kafira wê ser we qut bibe. Yanî netirsin. Fesewfe yugnîkumullahu Peyre wê Allah Teala we dewlemend û zengîn bike mîn fezlihî ji zêdebûn û camêriya xwe, ji xezîna xwe, ji fezl û kerema xwe wê Allah Teala we zengîn bike înşaa eger bixwaze. Û ji xwe Allah Teala wa zengîn kir jî. Ebqa fethê ku çêbûn, zaferê Îslamê ku çêbûn û ji wan kafira cizye hate standin, Allah Teala mesela împaratora Romayê û Faris ev du împaratorê mezin bûn ku li dinyayê hukum dikirin, zalim bûn, kafir bûn. Ev her du împarator ji Îslamê re teslîm bûn. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam çû herba wan. Ware herb kir. Sehabiyên kîram di zemanê xelîfetitiya Ebû Bekir, Umer, Usman de bi vana re herb kirin, împaratora Romayê û Faris ji hev hilweşandin. Înnellahe elîmun hekîm, muheqeq Allah Teala î elîm a, bi hemû tiştî dizanê û hekîmun î xwedî hikmet a. Elhamdülillah. Naxwe ev muşrik vanê ku xwe dikine şirîkê Allah Teala di her demê de di her wextî de şirîk hebûn. Yanî Hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirin ku ji xeyrî Allah Teala jî qîma wî nayê ku li ser erda wî hinek şirîka jê re çêkin, pêxembera dişênê. Deqene ew pêxember dawa wa bikine ba La îlahe îllallah. Yanî werin ji Allah pê bi kesê dî nekine îlahê xwe, van serok û mezin û pêşîvanê xwe nekine îlahê xwe. Halê hazir di vê esra me de evan partiyê siyasiyê laîq, demokrat, ilmanî, komunîst, sosyalîst evana xwe dikine şirîkê Allah Teala. Milet hevaltiya wa dike, wa dike wekîlê xwe dibê herin di meclisa de qanûn û nîzama çêkin. Haydi ave necis in, pîs in, genî ne, çepel in, qirêj in. Qatîlû şer bikin. Ellezîne boayê ku la yu'mînûne billahî we la bil yewmil axirî. Awanê ku îmanê û baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê nayênin, ware şer bikin. Avana ku îmana wa bi Allah Teala hebana, îmana wa bi qiyametê hebana wê bawerî bi Muhammed aleyhissalatu vesselam jî anîbana. Ê piştî ku îmanê bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam nayênin, naxwe îmana wa bi Allah Teala jî nîne. Lewra heke bira baweriya te bi Allah Teala heye, ê Allah Teala dibêje dibê ev Quran kîtaba min e, Muhammed pêxemberê min e, ê de naxwe qebûl bike, çima tu qebûl nakî? Vayê ku îmanê baweriyê bi Allah û roja qiyametê nayênin, baweriyê Muhammed aleyhissalatu vesselam nayênin, ware şer bikin. Û wela yuherrimune ma harramallahu ve resuluhu. Û tişta ku Allah û Resûlê wî heram kiriye, heram qebûl nakin. Tişta ku Allah û Resûlê wî yasax kiriye, wê yasax qebûl nakin, serbest dikin. Û wela yedînûne dînel heqî. Û xwe bi dînê heq, dînê heq li cem Allah Teala Îslam e. Û dînê heq qebûl nakin. Dînê heq dînê îslamê ye. Li cem Allah Teala inne dîne indellahil îslam. Dînê heq li cem Allah Teala îslam e. Rebê alemê dibê we razîtu lekumul îslame dînen. Min îslam ji we re bi dînîtî qebûl kiriye. Ve men yebtexî xeyrel îslamî dînen kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike felen yuqbele minhu. Jê nayê qebûlkirin û we we fil axireti minel xasirîn û ew ê di axiretê de bibe ji wayê ku di xisarê de ne. Îdî ev kî nîne vê ku îmanê bi Allah û roja qiyametê nayênin û tiştan ku Allah heram kiriye û Resûlê wî heram kiriye heram qebûl nakin û xwe bi dînê heqê Îslamê nagirin ha ev in. Minellezîne ûtul kîtabe ji vayê ku kitêb ji wan re hatibû dayîn berê. Yanî Yehûdî û Fileh. Mesela Allah Teala dibê ev Yehûdî û Fileh baweriya wan bi Allah Teala nîne, baweriya wan qiyametê nîne. Heke baweriya wan bi Allah Teala hebana wê pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhisselam qebûl kiribana. Haydî bi wan re şer bikin. Heta yu'tul cizyeta heta ku cizya xwe bidin an yedin wilo bi dest bi tawandin bi teslîmiyet û hum saxîrûn û li hember îslamê zelîl bibin. Yanî ji hukmê îslamê re ji hakimiyet û yönetima îslamê re xwe bitewênin. Yanî ne ku mana wê ew e bibine misliman. Em bi zorê kesî nakine misliman. Ev ê ku bi me re şer dikin, kafirê ku me re şer dikin, em jî em ê şerê wan kin. Kafirê ku nehêlê em îslamê teblîx bikin, ji belakirin û teblîxkirina îslamê re bibe astengî, bibe mane, dijminayiyê bi îslamê re bike, em jî em ê herba wî kin. Ne ji bo ku em wî bi zorê bikine misliman. Ji ber ku ji hukmê îslamê re teslîm bibe, ji otorîta îslamê, ji yönetima îslamê re teslîm bibe û bila dîsa li ser dînê xwe be. Lê cizya xwe bide. Yan wê misliman be, bi riza xwe heke misliman bû ew wî xwe xilas kir. Û heke bi riza xwe misliman nebe, wêna xwe bila cizya xwe bide û dîsa di bin dewleta îslamê de, di bin sêhwan û Şemsiya dewleta îslamê de bila dînê xwe bimeşênê, li nav axa îslamê, dewleta îslamê de bila dîs ser dînê xwe bê û em ê wî parêzin lê belê cizya xwe wê bidê. Cizye ji kê distan? Em ji zarokê wan nastênin û ji îxtiyarê û ji pîreka natirs nastênin lê ji zilamê wan yê balixbûyî em ê stênin salê carekê. Erê. Û em ê wa biparêzin û dîsa ev kafir filah wê li ser dînê xwe bin. Heta zarokê xwe li gorî dînê xwe wê mezin bikin. Yanî em nabê heydê hûn mecbûr in ey filah in û ey yehûdîn û hûn di dewleta me de ne heydê bi zorê zarokê xwe bişêne mektebê me yê îslamî, medresê me yê îslamî em wilo zorê li wan nakin. Ew dînê xwe li gorî dînê xwe zarokê xwe çilo mezin dikin bila bikin. Eleqa me ji wan nîne. Ka îro kêjan dewletê dinyayê qebûl dike ku tu zarokê xwe neşênê mektebê wan? Tu li Ewropa bê, tu li Kûdê bê, tu li Tirkî bê, li hemû dewleta tu zarokê xwe neşênê mektebê wan. Tên bi zorê zarokê te ji te distênin. Ê heyra ez misliman im, ez dixwazim zarokê xwe li gorî dînê xwe yê îslamê, Allah û Resûlê wî çilo gotiya, ez dixwazim zarokê xwe li gorî wê eğîtîm û perwerde bidime wan. Divê na dibê qîma me nayê. Divê sîstema me layîq û demokrat e, fikrê mîjiyê dewleta me çi bê, em ê zarwa te bi zorê ji te steynin û em ê zarwa te li gorî xwe fikrê xwe mezin kin. Divê em qebûl nakin. Ma ne zilm e. Lê di dewleta îslamê de wilo nîne. Dewleta îslamê de divê kafir kafirê di nav me de Filo û Yehûdî zarwê xwe çilo mezin dikin me ne tijwa ye. Heta mehkemê xwe karin vekin. Di bajarê xwe de, di gundê xwe de ev filo û Yehûdî li gorî dînê xwe îş û meseleyê xwe xwe jev safî bikin, li gorî dînê xwe mehkema xwe bikin me ne tijê de. Em wa bi zoreyî mehkema xwe nakin. Ha bi riza xwe werin bê em dixwazin wene mehkema îslamê û li gorî îslamê me jev safî bikin em ê li gorî îslamê wek îslamê. Li wextê ku ne wina mozorên wan nakin. Ka îro kêjan dewleta dinyayê qebûl dike ku tu li hember mehkemeyê wa tu mehkemeke dî çêkê? Heyra misliman in. Ey dewlet tu tu layîqî demokratî qanûnê te yê Ewropayê ne. Te ji nav kafira Îsvîçre, Almanya, Fransa te qanûn anîne ceza hiqûqî, mîras hiqûqî, zewac, filan, tîcaret hemû qanûnê te yê kafiran e. Ez naxwazim ez li gorî qanûnê kafira tu min mehkeme bikê. Em ê xwe li gorî misliman e, em misliman in. Em ê wek îslamê em ê xwe mehkeme bikin. Bê na, dewlet bê qîma min nayê. Ne li Ewropayê û ne li Tirkî. Li ti dewleta. Ê ma ne zulm e. Li dewleta îslamê de ku hebê ji filaha re, ji yehûdiya re dibêje hûn li ser dînê xwe, li gundê xwe, li bajarê xwe, dîsa di nav sînorê dewleta îslamê de û neyartiyê bi îslamê re nakin, zimandirêjayiya îslamê nakin û li ser dînê xwe bin, mektebê xwe û zarokê xwe û mehkemê xwe û çilo dikin, me ne tijwa ye. Û em wa mecbûrî eskeriyê jî nakin. Heydê ey kafirno, werine herba me, yanî werin eskeriya me bikin, na. Heydê wene arî me, em hene, em ê çine derve herbê tij win jî wene arî me, em wa Bi zorê nabin arî xwe. De ka îro kîjan dewletê dinyayê vê qebûl dikê? Îro dewletê dinyayê te me te bi zorê dibê eskeriya xwe. Herê bi deverekê re herbê bike dibê heydê tu jî were arî min. Fêmû. Û em ê wa biparêzin. Hinek neyarê wa ji derve werin, em ê ser wan re ên. Em ê wan muhafaze bikin. Lê belê dibê ku ev kafir jî di dewleta Îslamê de li hember dewleta Îslamê xayintiyê nekin, zimandirêjayiyê nekin, heqaretê mislimanan Îslamê nekin. Weqalet el-Yehudu avan Yehudiya got, Uzeyru ibnullahi. Gotin ku Uzeyr kurê Allah Teala ye. Weqalet el-Nesara filan jî got El-Mesîh ibnullahi. Got Mesîh Îsa got kurê Allah Teala ye. Haşa. Yehudiya Uzeyr kire kurê Allah. Filaha jî Îsa Mesîh kire kurê Allah Teala. Êdî Allah Teala dibê zalîke qewluhum bi efwahihim ev gotina wa ye ku bi devê xwe dibêjin. Yanî ti delîla wê nîna, ti îsnada wê nîna, ti esîhiya wê nîna virra dikin. Yuzahîûne qewle lezîne keferû mîn qeblu. Gotinê vana eynî dişibêne gotinê wan kafirê berê. Yanî wan muşrika ê bab û kalê wan. Bê bab û kalê wan çi gotibo ew jî wê dibêjin. Van Yehûdiya ji bab û kalê xwe wilo bihîstina ew jî wê dibêjin. Teqlîda wan dikin. Êdî Allah Teala dibê Qatelehumullahu Hey laneta Allah Teala li van fila û Yehûdiya bê. Enna yufekûn Çawa têne zîvirandin berê wa ji heqiyê tê zîvirandin evqa heqîqet delîlê wên eşkere ne jî û hê jî berê xwe ji heqiyê diguherênin dizîvirênin û diçine pey batilî dikevin. Naxwe ev Yehûdî ev fileh Allah Teala lanet li wan aniye. Gotiye lanet Allah Teala li we be. Hey Allah wa bikuje. Hey lanet Allah Teala li wa be. Van fila û Yehudiya çi kirin? Îttexezû girtin ehbarihum alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hahamê xwe. Ehbar alimê Yehudiyan e. Ve ruhbanihum û van rahibê filaha ji xwe re girtin erbaben. Ji xwe re kirine Reb. Min dûnîllahî ji xeyrî Allah Teala. Yanî Allah nekirine Rabbê xwe, alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hahamê xwe kirine Rab ji xwe re. Yanî dane pey rahibê xwe, keşayê xwe, hahamê xwe. Tişta ku rahibê we, keşayê we bê çi ji wan re helal kir, helalê Allah heram dikirin, heramê Allah helal dikirin û va jî da pey we. Wel Mesîh ibne Meryem û Mesîhê kurê Meryemê, Îsayê kurê Meryemê jî kirine Rebbê xwe. Ew jî kirine Rebbê xwe. Haşa digot Îsa kurê Xwedê ye. Û wema umîrû hal û hal emrê wan nehatibû kirin di Tewrat û Încîlê de. Ev filah, ev Yehûdî emrê wan di Tewrat û Încîlê de hatibû kirin bi çi? Îlla bi vî tiştî, liya'budu îlahen wahiden, ku îbadet ji yek îlahekî re bikin. Emrê wan hatibû kirin ku îbadet ji yek îlahekî re bikin. Yanî ji Allah re. La îlahe îlla huwa, ji xwe ji wî pê ve tu îlahê heq nînin. Ji Allah pê ve tu îlah nînin. Ê hûn çi dikin? Hûn diçin gelek îlaha ji xeyrî Allah hûn îlah ne din digirin. Alimê xwe, keşayê xwe hûn dikine îlahê xwe. Subhanehu Allah Teala'yî pak û paqij a. Em Allah Teala pak û paqij dêrin ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê û van tiştê ku muşrik isnadî wî dikin. Subhanehu emma yuşrîkûn. Em Allah Teala pak û paqij dêrin Ji van tiştên ku şirîka jê re çêdikin erê. Demêzina ev sûretê Tewbe ayeta sih û yekê behsa fila û Yehûdiya dike dibê alimê xwe keşayê xwe rahibê xwe kirine Rabbê xwe kirine îlahê xwe îbadet ji keşayê xwe re kirin îbadet ji alimê xwe re kirin van fila û Yehûdiya. Êdî Ediyê kurê Hatem hê misliman nebûbû. Yekî fileh bû. Hate cem Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku misliman bibe. Pêxemberê me jî ev ayet li cemê xwend. Ev ayet jê re xwend. Got fileh û Yehûdiya alimê xwe. Kirine Rebbê xwe îbadet ji alimê xwe re kirin. Êdî Edî got ya Resûlê Xwedê, got wela got ez nav filaha de ma, nav Yehûdiya de mama û ez jî filah bûm. Me îbadet me ji me ji keşayê xwe re, ji alimê xwe re, ji hahamê xwe, pitirkê xwe re me îbadet nekiriye û ayet wilo dibêje. Ka çawa çêdibe? Êdî pêxemberê me jê re got got ya Edî, got ana got alimê we tişta got Allah Teala di Tewrat û Încîlê de haram kirî li we helal dikirin, serbest dikirin ma we qebûl nedikir got belê. Ê got tiştê got Allah Teala helal serbest kiribû di Tewrat û Încîlê de êdî li we haram û yasax dikirin ma we qebûl nedikir got belê. Ha got ev îbadet a. Ji xwe got îbadet ev a. Ma îbadet çi ya? Êdî Ediyê kurê Hatem çi fêm kiribû? Wî got qey îbadet île te herê secde bibê ji yekî re. Tu ji bo navê wî tu qurbanekê bigirênê, tu rojî bigirê, tu secdê bibê. Edî digot qey ev tenê îbadet e, îbadet ev tenê ye. Rast e, ev jî îbadet e lê îbadet ne ev tenê ye. Ji xeyrî secde, hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirin, Yasaxkirina tişna û serbestkirina hinek tişta. Ev jî îbadetek a. Yanî heqa ku ji Allah tenê re werê kirin, tu bî heqî ji xeyrî Allah tu bidê kê, mana wê ew e tu wî dikê îlahê xwe, Rebbê xwe, mana wê ew e tu jê re îbadet dikê. Ha got we wilo dikir, got erê. Ê got ha bi îbadet a. Mesela Ediyê kurê Hatem îbadet nizanîbû çerçeva wê Berferehî mane îbadet nizanîbû. Êdî gav îbadet a. Bê çawa secdekirin heq e ku ji Allah tenê re bê. Tu ji Allah re secdê bikê ava te Allah kire îlahê xwe Rebbê xwe te jê re îbadet kir. Ev secdekirina ku heqê Allah Teala bi tenê ye. Tu ji Allah bistênê ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesa. Yanî tu jekî dî re herê secdê. Bê çawa ev ya dibê şirk, meze her kes vê vê qebûl dike. Newno, ji xeyrî Allah Teala yek jekî re secde bike ava nebû şirîk, belê. Ê hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirin, yanî îlehtî û rebbîtî, ev jî heqê Allah Teala ye. Heqê ji wî tenê re bê. Ê tu wî heqî ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesa, Ava te wa kire şirîkî Allah Teala. Êna xwe îro avan partiyê siyasî, laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst, ilmanî avana xwe dikine şirîkî Allah Teala. Di çi de? Di hakimiyetê de, di rêveberiyê de, di qanûnçêkirinê de yanî di îlahtî û rebbîtiyê de xwe dikine îlah, xwe dikine Reb. Îlahtî mana wê ew e yê ku îbadet jê tê kirin yanî emr û fermanê wî têne guhdarîkirin. Avana nexwe Millet wa dikê şirîkê Allah Teala îbadet ji wan dikê, wa dikê Rebbê xwe, wa dikê îlahê xwe. Ê Rebbê alemê dibêje çi? Dibê înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet, rêveberî, qanûnçêkirin ne ji ti kesî lê ji Allah re ye. Rebbê alemê dibê we la yuşrîku fî hukmî eheden. Allah ti kesî di hukmê xwe de nake şirîkê xwe. Yanî hukum Qanûnçêkirinê de kesî nake şirîkê xwe. Di ayeteke din de Rebbê Alemîn dibê, Ela lehul xelqu wel emru, Ela hişyar bin, baldar bin, lehu ji Allah tenê re ye, el xelqu çêkirin jî ji Allah tenê re ye, wel emru emrkirin û fermankirin jî ji Allah tenê re ye. Ve çawa çêkirin û xulqiyeta erd û asîmana ji Allah tenê re ye, kes şirîkê Allah Teala nîne, hukm emrkirin û Emirkirin û fermankirin jî ji Allah Teala tenê re ye, ne ji kesî dî re ye. Fêmû? Êdî ana wextê ku em dibê heyra ey gelî însana va partiyê siyasî nekine Rebbê xwe, va partiyê siyasî nekine îlahê xwe, raya xwe, oya xwe nedine wa û îbadet ji wan re nekin, ji va serok û mezinê va partî, orgût û dewleta re. Divê ya û divê me îbadet ji wan re nekiriya. Ê Edî jî eynî weke we îhtîraz kir, got ya Resûlê Xwedê got me got me îbadet ji alimê xwe û keşayê xwe re me nekiribû. Îdî pêxemberê me jê re got, got alimê we heramê Allah yasax yasaqê Allah serbest kirin we qebûl kir got erê û got serbestê Allah jî li we yasax dikirin we qebûl kir got erê ha got bi îbadeta. Ê îro evan serok û mezina va parlamentera di meclisê xwe de Qanûna çênakin? Belê. Di wan qanûnê xwe de yasaqê Allah Teala yasaqê Allah Teala serbest dikirin û serbestê Allah Teala yasaq dikirin. Eva bû çi? Eva bû îbadet. Eva bû millet jî vê qebûl dike. Eva bû îlahtî bû Rabbûytî. Eva bû çi? Ê millet vê. Vî heqî dê wa. Milet divê hûn wekîlê me qanûna çêkin. Û milet jî di peyra van qanûna qebûl dike xwe dike pişta van qanûna de. Êdî bila heya me ji me hebe em vana nekina îlahê xwe nekina Rebbê xwe. Firewnê Misê digot, Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine we yî din hebin. Û digot, Ena Rabbukum el a'la, ez Rebbê we yî herî bilind û mezin im, ser min re Rebbê we nînin. Yanî Firewn got li Misrê got ku ez îlahê we me, ez Rebbê we me, yanî rêveberê we, yûneticiyê we, hakimê we, qanûnçêkerê we, emirdarê we ez im. Fermandarê we ez im. Bê min çi ji we re got hûn ê biya min kin. Biya Rebbê Mûsa nekin. Digo ya Mûsa digo bila Rebbê te li asîmana li îşê ezmana mêzenê. Yonetima asîmana rêveberiya asîmana destê Rebbê te de ye û yonetima Misrê jî rêveberî û yonetim û sewq û îdarekirina Misrê jî destê min de ye. Eva xwe dikire îlah. Îlahtî bi erebî mana wê ew e. Ê ku qanûn û nîzama çêke, rêveberiyê bike. Êdî îro her partiyeke siyasî îlahek e, Rebbek e. Divê ku em xwe ji va dûr bikin. La îlahe îllallaha mana wê ev e yanî ji Allah pê bim ti îlaha qebûl nakin. Yanî îlah zaf in, îlahê sixte û batil zaf in em wan red dikin, înkar dikin. Allah tenê ji xwe dikine îlahê xwe. Erê. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.